Belê temaşevanê hêja, wekî ekîba Tûrkê pirsa, vê hefteyê jî me rahişte Tûrkê xwe, em hatin bajarê Amûdê. Me pirsan ji bo wan amade kiriye. Eger hûn jî amade bin, ka werin bi hev re bernama xwe bişopînin. Merhaba ji te. Seçava var. Tu çawa yî? Baş sağ se serê min. Tu baş î? Baş e. Baş e. Tu ji bajarê Amûdê yî? E. Belê. Îro em bûn mêvanê we, em hatin em hatin cem we bernama Tûrkê pirsa. Ev tûrik bi min re ye, em pirsa dipirsin. Xuyayê tu zanî? Ne geg siwarê te te dikeve cana ez lê niseme. Belê. Niha ez ê pirsekê ji te jî bikişînim. Em binerin hela bê tê rast bidê tê şaş bidê. Tê ji xwe bawer bê? Dê re. Romana yekemîn a bi zimanê kurdî kê nivîsandiye? Cegerxwîn. Cegerxwîn? He. Ez ê niha sê çend nava ji te re bêjim û tu tu yanî bixtarîn temam? He. Ehmedê Xanê, Erebê Şemo, Cegerxwîn, Baba Tahir, Tahir Urmiye. He, Cegerxwîn. Cegerxwîn? He. Gotina te îtalî? He. Jê bawer ê? Erê. Erê. Walla bersiva te şaş bû. Sax Ew spasiya te dikim. Sax be. Saet xweş. Merhaba Şter. Merhaba ser çava. Quwet bî Şter. Sabe. Xwedê barê. Çawa yî tu baş e? Sabe Xwedê ji we razî be. Navê te bi xêr? Şervan. Ser çavê me. Belê ez pirsa dipirsim pirsêm hene. Pirsê min jî çandîn û dîrokîn û her wekî din. Ji xwe di nava pirsê min jî de yanî alîkarî jî wek alîkariyekê jî heye yanî ez karim sê çend ava jî ji te re bêjim. Temam e û diyarî jî tê de heye wa tu zanî pirsa. Zanim. Belê. Niha zê tu pirsa xwe bikişîn. Temam. Belê. Pirsa xwe bikişîn. Wek çi yayê? Pirsekê bikişîn ji xwe re. Ev çî ve? Pirsin pirsin. Pirsê xwe bikişîn. Stêm ne pak. Tiştek nabe. Ka ez ê ji te re bixwînim. Tu zanî kurdî? Na wala ez zanim. Nizan. Ez ê ji te re bixwînim. Xwendinê ez yekcar zanim. Ne? Klîpa nû. Klîpa nû. Li Qamişlo li ber derî. Te dî vê dawiyê klîpek derketibû. Li Qamişlo li ber li ber derî. Ew klîp neh derketibû. Ji aliyê kîjan hunermendî hatiye afirandin? Ez ê sê çend nava ji te re bêjim. Te nas kirine ser kîjan klîpî dibêjim. Yeka nû derketiye. Yeka nû derketiye. Nava ji min. Mihemed Ezîz Şakir, Danîş Botan, Mehmûd Ber Mehmûd Berza Berazî ya jî Hecî Mûsa. Ez dîsa ji te bibêjim. Navê ewilî te got çi bû? Hemed Ezîz Şakir. Hemed Ezîz Şakir. Dibêje ji aliyê wî hatiye afirandin. Gotina te talî ye? A talî. Dijê bawer e? Ez wî nas dikim. Yana te nas kir li ser kîja stranî dibêjim? Ew gotina ana te got. Na wala nizan bes ew ê jê hatî ew. Ne? Ew ê strana dibêje. Ha yani tu dibêje Mihemed bine mişter got Mihemed Ezîz Şakir, Danîş Botan, Mehmûd Berazî û Hecî Mûsa. Yek ji vana bû te got Mihemed Ezîz Şakir. Ji ji aliyê hunerê wan de hep teblîan Ne zêde ye. Ne zêde ne. Ez strana klîpa nasemem. Ne? Erê wala. Ew te li vê klîpa dawiyê derketiye ew qa xelk yanî. Belkî ez nas bikim pê bihîstibî jî bes ez nav nizan. Û te hafiz nekiriye stran? Na wala. Mano ew qa bûyê ketiyê devê her kesî divê carê. Ma vê wextê mayî em kar bikin û şolê xwe bikin. Nema ne vana ji van stara. Erê wala. Yanî em vegerin pirsa xwe. Bêj. Yanî te got Mihemed Ezîz Şakir ne? Ez dibêm ew yanî ew jî ê ez ê ber guhê min ketî ew jê hatî. Em bêjin şaş bê rast bê? Wala ez bêm şaş. Gorî pirsê ne? Wala rast hatiye destpêkê bi gota rast e. Ne? Wala bersiva te şaş bê. Spasiya te dikim. Saeta te xweş bê. Sax be. Merheba ji te. Ser çava gilî Tu çawa yî? Baş in Xwedê we razî bim sax bin hem bî. Sax be spas. Tu ji xelkê Amûdê yî dest pê Xwedê hema dora Amûdê bin ser Amûdê mehsûb bin yanî. Belê ser çavê min. Belê em îro hatin vê dera jî em bernama xwe çêdikin li vê de. Em pirsa dipirsin pirsê me hene. Pirsê me jî çandînê, dîrokîn û her wekî din yanî. Me got min dît ji wir dihat min got ez bi te jî sohbetê bikim. Ahlen û sahlen. Sağ be spas. Ez ê niha pirsekê ji te re bikişînim. Tamam. Em binerin bê pirsa te çi derdikeve. Gora nivîskarê Kurd Osman Sebrî li ku ye? Gora Osman Sebrî? Gora wî e. Qamişlo, Serê Kaniyê, Dirbêsiyê ya jî Kobanê? Wala li erceh wê li Qamişlo bê. Qamişlo. Ha. Te bihîstiye ne? Saha çawa saha Osman Sebrî Qamişlo. Tu çi ser wî nas dikî? Xwedê me serî baş bîsî beske xwendin û li ser me baş nexwendî bi rastî ya. Bes Yanî tu dibêje li bajarê Qamişlo. Ez dibêjim bajarê Qamişlo bî. Berê bi meydanek navî heye Osman Sebrî li Qamişlo. Ha. Bes ez dibêjim gor wê na belkî ew jî li Qamişlo hatibe. Yanî tu dibêje li wê derayê. Ha. Tamam bi Qamişlo ya. Gota te Îtalî? Îtalî erê. Jê bawer e. Walla bersiva te şaş bû. Em spasiya te dikin saet xweş. Spas. Merhaba ji te. Ser çava serim. Tu çawa yî? Baş sax xweş te razî be. Sax be. Tu ji xelkê Amûdê yî ne? Rast e. Tu li vir kar dikî? Na. Hevalên kana hevalê min e. Hatî gel wî yanî. Mêvanî ya. Hatî sohbetê bikî. Belê. Belê ew jî hatin li te sohbetê bikin. Ser çava. Sax be spas ser û çavê te nav gula bin. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te rast da jî zê diyariyekê bidim. Tamam. Hazir e? Hazir e. Niha Bajarê Sêwas li kîjan perçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Kude, kude? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Bajarê çi min fêm nekim? Bajarê Sêwas. Sêwas. Navê bajar Sêwas e. Dibê ev bajar li kîjan perçê Kurdistanê ye? Te dît çar perçê Kurdistanê hene, dibê ji kîjan çar perçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Rojava ji xwe cemeyî tu zanî ne? Na ne ji Rojava ye. Talê Bakur ez bêm. Bêje Bakur. Bakur. Gotina te Îtalî ye? Wela Tawî ye. Yanî tu dibêje li Bakur e. Aliyê Tirkiyeyê ye. Bakur ne Tirkî marê. Erê aliyê Tirkî. Şaşma sor kir. Bakur belê. Bilakis malî te kir. Belê ya. Ha ya tu dibêje li aliyê Tirkiyeyê. Rast e. Bakurê. Erê. Em bêjin bera rast bê şaş be. Wallahi ja ser cemad min rast e. Ser pirsê dimînin ne ser me jî dî. Ser me ba belkî me alîkariya te kiriba me be bihişta te bi ser Rast e. Ê min cewabam ev e. Walla bersiva te rast e. Baş e. Dilê min sekirî. Saet xweş. Dilê min sekirî. Belê her bijî ji te re. Ji xwe ew jî li Bakurê Kurdistanê ye dikeve nava sînorên Komara Tirkiyeyê yanî li wan deran anî. Belê ya. Ji te re em spasiya te dikin ev jî diyariya me ji bo te. Bera dilê te nesekine. Walla sax be. Saet xweş. Saet xweş. Merhaba ji te Ahlan وسهلا ser çavê. Baş elhamdülillah sağ. Wallah elhamdülillah sağ ya. O cê te ew qasî xweşik e ber dewê. Sağ çavê te xweşik e. Sağ be yadê. Yadê ez pirsa dipirsim pirsêm hene. Niha zê pirsekê ji te jî bikim. Eger te rast da zê diyariyekê bidim te. Ew heya ji min bê jî zê alîkariya te bikim. Kerê ji xwe nizanim wela tu vê te alî. Ser çavê. Yadê destpêkê navê te? Navê me Ezîza. Wey ser çavê me. Te got tu ji vir e ne? Ava mala min. Ha tu nêzîkî vir e. Ê tu derketî karê te hebûye? Wallah zê biçama suka xwe dikana xwe dira. Ha belê quwet bê ji te re. Niha zê pirsê ji te re bibim? Reka. Me em zanibin bê bêjin em nizanibin. İnşallah tê zanin. Gora nivîskarê Kurd Osman Sebrî li kwî derê ye? Qamişlo, Serêkaniyê, Dirbêsiyê, Kobanê. Wala ne li Kobanê. Ne li Kobanê. Na. Tu wî nas dikine? Navî bihîstî lê bes ya li Qamişloyê ya li Qamişloyê belkî ne Serêkaniyê. Qamişlo ya Serêkaniyê ya Dirbêsiyê ya Kobanê. Te got Kobanê ne di nav de ye? Serêkaniyê jî ne di nav de ye. Dirbêsiyê û Qamişlo ma. Şansa Qamişlo. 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 Yani tu dibêje li Qamişlo. Yani ne li ne li Serêkaniyê û ne li Kobanê. Ya Dirbêsiyê ya Qamişlo. Wê te te Qamişlo. Ja rast derew nizanim. Na her şey te ne derew. Yani tu dibêje Qamişlo ja rast ne rast be ev hav. Yani tiştê cem ev. Ev ev cem min erê wala tiştê ev. Her bijî ji te re. Ama yani te pê te pê bihîstiye ha. Em navî bihîstine bes ez tişkî ser wî nizanim ha. Bilê ji xwe ew jî nivîskarekî Kurdê yani her kes lê bes ez nizanim tişkî ser nizanim. Lê bes ne ji Kobanê ne ji Serêkaniyê ya Qamişlo orta Qamişlo. Ew ne dibe li ku ji ku derê. Erê yani te yani got çi kir gorayî belkî ye. Erê ya li Qamişloyê. Qamişlo Qamişlo. Wallah bersiva te şaş bû yadê. Belkî ji Dirbêsiyê. Dirbêsiyê. Em spasiya te dikin. Sax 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 sax. Merhaba ji te re. Helo sala ser çawa ye? Walla baş im sağ ol. Çawa ye? Walla sağ be spas. Ji xelkê Amûdê ne? He ji Amûdê. Orta re sekin ji bo min. Walla hûn sekinî naş orta şerê diye. Erê ji ber ji ber kameravanê me jî ji Amûdê ne. Walla ne ne. Pêrgî ev hatî. Belê. Ji xwe bernama me ya Tirkiyê pirsaye. Em pirsa dipirsin belkî te me dî me sohbetê dikir. Me got em sohbeta xwe te jî berdewam bike. Helo sala. Tu jê hazir be? Caz. Belê. Niha ji xwe pirsekê bikişîn. Ama bu pirsa me sala ha herî zehmet be. Ya çi? Ha herî zehmet. Ka ez ê ji te bikim. Strana Lolo Pismamo. Lolo Pismamo. Ya kîjan hunermendî ye? Pismamo. Te nas kir kîjan stranê ne? Na walla. A divê Lolo Pismamo çima tu deynakê ew ye. A min ji te stran. A kîjan hunermendî ye? Ji te re sê çend nava bêjim? Bêj. Tehsîn Taha, Aram Dîkran, Hemed Şêxo, Şivan Perwer. Tehsîn Taha. Tu dibêja Tehsîn Taha. Wala ez dibêjim abi. Te pê nebihîstî stran. Te bi ev stranê bihîstî ne? He. Tu dibêje a Tehsîn Taha ye. Bes lê ne semî'î. Ê ka tu dibê çi yanî te kîjan? Wala wa me ew got. Te got Tehsîn Taha. Gota te Îtalî bû? Ha Îtalî. Jê bawerê yanî. Wala bersiva te şaş bû. Şaş bû. Spasiya te dikim. Ser çav. Saet xweş sax be. Merhaba ji te re. Baş. Tu çawa yî? Baş. Tu baş î? Tu li vê dera kar dikî? Eye. Tu ji bajarê Amûdê? Belê. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te rast da ez ê xelatekê bidim. Tamam. Hazir e? Belê. Klîpa nû. Klîpa nû? E. Li Qamişlo li ber derî. Ev te dî klîpek vê dawiyê derxistibûn a li Qamişlo li ber derî. Kîjan hunermend afirandiye? Mihemed Ezîz Şakir, Danîş Botan, Mehmûd Berazî, Hecî Mûsa. Mehmûd Berazî. Mehmûd Berazî. Gotina te Îtalî? E. Te nas kir ser kîjan stranî dibêjim? E. Her bijî ji te re wele. Bersiva te rast bû. Rast e Mehmûd Berazî çêkiriye. Ji xwe te dî gelek klîpî hene a Cere jî heye û gelek stranî jî wekî dinê hene. E. Her bijî ji te re wele. Ev jî diyariya me ye ji bo te. Em spasiya te dikin saet xweş. Saet xweştir. Merhaba ji we re. Hûn çawa ne? Baş in. Baş in? Tu jî baş e? Belê ka zê sualekê ji we, pirsekê ji we bikim. We zimanê kurdî xwendiye? Çend tîpeyê kurdî hene? 32. 32. Û tu? Tu jî dibê 32 doyî? Ê tu zani bêje? Ez ê pirsek din ê ji te bikim. Tîpê dengdar û dengdêr çend in? Tu zanî ê dengdêr û dengdar? Ê dengdêr heşt û ê dengdar 24 28 wan deran e. Her bijî ji te re. Tu jî wek wê dibêjî yan na? Em ez neçûm dersî me dersa kurdî. Tê neçûye? Çima tu neçûye? Her fêr bibi zimanê kurdî xweş e a. Zimanê me ye. Ma ne? Zimanê zimanê kurdî bixwîne, zimanê kurdî pir xweş e û şêrîn e, zimanê me ye. Ne wisa ye ma? Niha kî ji we zane bistirê? Tu zane? Tu jî zane. Ka tê çi me bistirê? Ez ê şêrîn û xweş e bistirê. A zimanê kurdî her bijî ji te re. Û tu? Yare Delalê. Ya ê tu jî nizane a zimanê kurdî? Heb jî zanim. De ka tu wê bistirên ji me re ya. Ay lê gulê. Na te got a zimanê kurdî. Yala. De. Şêrîn û xweş e. Şêrîn û xweş e. Na bi ewliyayê bêxeml û xweş e. Yala de bijî. Bêxeml û xweş e. Şêrîn û xweş e. Şêrîn û xweş e zimanê kurdî. Bê xweş awaz e. Latîf û naz e. Latîf û naz e zimanê kurdî. Beyta Feqî ye, Kubra Xanî ye, Kubra Xanî ye zimanê kurdî. Her bijî, her bijî ji we re dengê we li dinyê bê, sax bê, saeta we xweş bê. Tiştekî bêjin. Hûn ê tiştekî bêjin? Tiştek lazim e? Em spasiya we dikin. Saeta we xweş sax be. Merhaba ji te re. Serçavar û ser. Tu çawa ye? Sağ ol, serçavar. Quwet be ji te re, tu ser karê xwe yî. Borîn em hatin belkî mehnekî. Adî xem nake ser. Ez pirsa dipirsim em ji qenata Rojava ne. Bernama Tûrkê pirsa. Ev tûrik bi min re ye? Ja zehmet bû. Ja zehmet bû. Ev tûrik me pirs xistine. Em ji xelkê Amûdê dipirsin. Îro em bûn mêvanê bajarê Amûdê. Wey tu sax bê spas. Niha ez ê pirsekê ji te re bikişînim. Em binerin bê pirsa te çi dibêje. Gora nivîskarê Kurd Osman Sebrî li kû derê ye? Te pê bihîstiye Osman Sebrî? Wala me pê bihîstî. Ez ê sê çend bajara ji te re bêjim? Berê. Alîkariyê ez ê bi te re bikim yani. Berê. Qamişlo, Serêkaniyê, Dirbêsiyê, Kobanê. Îtîsal bi Sedîq heye? Îtîsal bi Mesir milyon. Çêdibe me musaade çêdibe de. Alîkarî yani. Wala alîkariya te bikim bera alîkarî. Osman Sebrî ku dekê? Kobanê, Qamişloyê, Dirbêsiyê, Hesekê. Ha te ji hevalê xwe dibêje yani. Qamişloyê, Qamişloyê. Ema divê. Na, te got ku dekê ku de? Qamişlo, Serêkaniyê, Dirbêsiyê, Kobanê. Qamişloyê. Gora dibêje gora nivîskarê Kurd Osman Sebrî li ku derê ye? Ê te te got li Qamişloyê. Na bi ser iştexaliya xwe vegerîn. Çima? Hevalê te dibêje Qamişlo. Ma te got zê alîkariya yî. Wa hevalê te jî dibêje li Qamişlo. Hevalê min jî giş ne siyasî ne. Ema bise ev ne siyasetê girêdayê ha. Ev nivîskarê me nî Kurd e, her kes wî nas Do dike. çê dibe mero bêje. Ca mesela. Tu dibê ko ku? Qamişlo Serêkanî. Çi çima tişlê tine? Heyê çima tişlê tine? Ez ê ana bêm cem te zê pirsekî wan ji te bikim. Na na tê zanibe. Qamişlo Qamişlo. Xelas Qamişlo. Jê bawerê. Wala ma hema ji xwe karê bibine. Ha tê kara niha bike. Na tê bike pirsgirêkî ja ji me re ha çê nabe. Divê tê yekê bêjî. Ya Serêkaniyê ya Qamişlo. Ne zehmet e, jê xweştir ma heye. Pirs pir xweş e. Û ji bo ji bo agahiyê te jî jê hebin. Sibê hinek aşte pirsî ji bo tu zanibî jî. Ma ne rast e. Berê xebera te. Yani te gol Qamişlo. Qamişlo. Qamişlo Qamişlo. Wala Qamişlo Qamişlo. Wala bersiva te şaş bû. Saet xweş. Em spasiya te dikin saet xweş. Merhaba ji te re. Hela serçava. Quwet bê ji te re. Sağ ol hela. Li ser karê xwe yê tê kar dike. He ser kar im. Her bijî ji te re. Sağ ol. Li vir kar dike ne? He. Ji bajarê Amûdê ye. Her bijî ji te re. Berê ez pirsa dipirsim, pirsê min hene. Pirsê min jî çandî ne û dîrokî ne û her wekî din yanî. Eger tu amade be ez ê pirsa xwe ji te jî bikim. Kerem bike. Dibe? Amade me. Belê. Niha ez ê pirsa te bixwînim. Romana yekemîn bi zimanê Kurdî kê nivîsandiye? Ehmedê Xanê, Ereb Şemo, Cegerxwîn, Baba Tahir Ûriyan. Ego kî kî ne? Ehmedê Xanê, Erebê Şemo, Cegerxwîn, Baba Tahirî. Wezîm Ehmedê Xanê ye. Tu dibêjî Ehmedê Xanê nivîsandiye. Romana bi Kurdî, bi zimanê Kurdî a yekemîn Ehmedê Xanê. Gotina te Îtalî? Û kî din e? Ehmedê Xanê, Cegerxwîn, Ereb Şemo, Baba Tahir Urmî. Wezîm Ehmedê Xanê be. Yanî tu dibêje Ehmedê Xanê. Gotina te Îtalî? Ha Îtalî. Jê bawerê? Xelas. Xelas. Yanî tu nafikirî? Wallah gerek ez nefikirim. Gerek ez nefikirim. Wallah. Te got kî kî ye ê da ê dawî kî ye? Baba Tahir. Baba Tahirê Ûriyan. Yani Ez êm belkî Baba Tahirê Ûriyan e. Bêje belkî ew be. Ew ew. Ew ji ber Ehmedê Xanê kê ê herî kem gerek ew Ehmedê navî çi ye Baba Tahir e. Yanî tu dibêje Baba Tahir e. Gotina te talî? A talî ya. Xelas ew bê carê. Walla bersiva te. Şaş bû. Kî bû? Em spasî ez nabêjim ji te re. Spasiya te dikin saet xweş sax be. Wallah elhamdulillah sağ ol. Baş e. Sağ ol elhamdulillah. Baş e her evê. Belê ji xwe em ji qenata Rojava ne. Bernama Tûrkê pirsa. Ev tûreke bi min re ne sax be. Tu zane ne ev Tûrkê kevin berê bi kar danî. Ev tûrik jî me hinek pirs xistinê. Em pirsê xwe ji her em derin her bajarî. Vê hefteyê jî em hatin bajarê Amûdê. Em bûn mêvanê we. Sax be spas. Niha ez ê pirsekê ji te re bibim û ez ê bixwînim ji te re. Em binerin bê tê rast bide ya tê şaş bide. Ji xwe te rast da jî zêdyariyekê bide. İnşallah. Belê. Tu hunerê çawa ne? Walla sa baş. Baş e? Hunerê baş e. Baş. Strana Lolo Pismamo a kîjan hunermendî ye? Ez ji tersê çend nava bêjim ya tê zanibe. Te nas kir kîjan stran e? Lolo Pismamo çima deynakî ne? Eywa. Tehsîn Taha. A Tehsîn Taha. Aram Dîkran, Mihemed Şêxo, Şivan Perwer. Te got Tehsîn Taha? Walla beqlê me a wî ye, a Tehsîn Taha ye. Yanî tu dibêje strana wî. Ez û a wî ye. Ez nizanim. Ji vir nebêje Ez û a wî ye. Gotina te îtalî ye? Tu jê bawer î yanî tu nafikirî. Ekîd ew e. Ê kevn ew. Yanî ê kevn ew e. Tu dibêje stran ya Tehsîn Taha ye. Ne Şivan Perwer û ne Mihemed Şêxo û ne Aram Dîkran. Ne Hersî jî. Ne Hersî. Em bêjin rast bê şaş be. Ew xeyrî tune. Divê ew e. Walla bersiva te şaş bû. Na. Walla. Em spasiya te dikin. Saeta te xweş. Belê temaşevanê me nî hêja, gera me ya li bajarê Amûdê jî berdewam e. Ka bi me re bin em bi hev re bernama xwe bişopînin. Merhaba işte. أهلا قلت بخير سر شعبين الحمد لله سر شعبين أهلا وسهلا سر سلا سر شعبون Sağ spasiya te dikin. Belê li vir kar dikî? أهلا والله الفيلم مريم Her bijî ji te re. Tu ji xelkê Amûdê? أه نعم أه Wê her bijî ji te re û bi xelkê Amûdê jî. Em îro bûn mêvanê we. أهلا وسهلا سر شعبان خوازمه وبن مالك Sağ be spasiya te dikim. Belê tiştê kevin cem te hene vê dera خوازه dikana te kevin e? أه زودة أيوه Niha zê pirsekê ji te bikim. إيش û eger te rast da ez ê diyariyekê bikim. أه مالا تعالى û eger te rast neda tê diyariyekê. أه أبدا واتش شو خوازه جنت هنا؟ أه أهلا وسهلا Sağ be spas. Niha zê pirsa te إيش Ha dibêje strana Lolo Pismamo. أه Te pê bihîstiye ne? أه Kîjan hunermendî strandiye? أو نعم شيء شبان قلتي لو بس مام آه Tehsîn Taha, Aram Dîkran, Ha. Mihemed Şêxo ya Şivan Perwer? Ha. Tu dibêje Şivan Perwer? آه شبان فرورد بي Gotina te îtalî? اه وهو عم شغل قلت Ê û kesî ne negot. ولا والله Ew vana عم الشيخ هو تحسين طه آريم تكران او ê كل ما stran جيت ê erê be stran a kê? والله آه، اساس اساس مدي شفان سرا دور آه، ناوي شيء او المريض Aram Dîkran. Yani tu dibêje stran a Şivan Perwer. اه بروان وجا ارام تكران السرا يعني نزعل يعني Te bil'ekis got. ايه يعني من عود استراء واستراء Ha, شفان ê بروان Yekî yekî bêj. آه، شفان بروان خير Şivan Perwer. Bera rast bi şaş be. والله تزان مزوله زان خوش كر او ويسترا. Lolo pismam dünya xelas. Kala bistrê vê stranê. Ne nizanim wallah. Belkî jî. Lolo pismam. Çima tu deyna? Na ki a a min xweş dikir ez nizanim. Her bijîştere. Wala bersiva te şaş bû. Em saeta te saeta te xweş be em spasiya te dikin. Kîma? A Ermel bûye. Erê ne me got ew sera her du sera. Erê yek ji wan. Spasiya te dikin saeta te xweş be. Destê te sax be. Merhaba ji te. Hela sehla. Tu çawa yî? Sabe rahmet dê bavê te sabe. Sabe spas. Navê te bi xêr? Amir İsmail Yusuf Amûdê me ji bara ji Amûdê. Çavê me. Tu ji Amûdê Ez Amûdê bi xwe me. Belê her bijî ji te re. Em îro bûn mêvanê bajarê Amûdê. Em me tûrikê xwe anî, me pirsê xwe xistiye û em pirsê xwe jî ji xelkê Amûdê dikin. Ahlen sehlen. Belê. Sabe spas. Ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te rast da ez ê diyariyekê bidim te. Û eger te rast neda tê çi bidime? Kerem bû tişt dixwaze me bidin we hûn hatin ba mêvanê me û çi dixwazin ser Spasiya te dikim ez heneka dikim. Belê niha ez ê pirsekê ji te bikim temam tê amade bê jê re. Amade amade. Romana yekemîn bi zimanê Kurdî kê nivîsandiye? Ehmedê Xanî, Ereb Şemo, Cegerxwîn, Baba Tahir Ûriyan. Ez dibêm Cegerxwîn belkî. A tu dibê Cegerxwîn nivîsandiye. Romana yekemîn a bi zimanê Kurdî Cegerxwîn. Cegerxwîn ez bêjim. Gotina te talê? E belê. Jê bawerê? Belê belê. Ez bêjim ew. Wa. Walla. Kêmekî bifikire bê got belkî te şaş bikim ha. Ê nizam walla ez nizanim. Karibê yanî ixtiyar bik yekî dik hek ne ew bi. Mesela. Ez bike di du. Hek sehl bike dikaribe. Çi mi? Ez ê ji te sisiya bihêlim. Ez ê ba ez ê Ehmedê Xanê bihêlim û Ereb Şemo û Cegerxwîn. Ehmedê Xanê. Yanî tu dibêje Ehmedê Xanê nivîsa. Gotina te talî. Ez ana bê ma ewilî rast yanî nexeyda. Ê nizanim ya ew yek ji wan e. Yekê yekê. Ya Cegerxwîn ya Ehmedê Xanê yek ji wan e. Yani tu dibêje yek ji wan. Yek ji wan. Ez bêjim bera rast bê şaş be. Bêj tu zanî ca çawa dike. Ê wala bersiva te şaş bû. Ne her du ne jî. Ya jî. Em spasiya te dikin. Spasiya we jî dikin. Spas dikim. Sağ Spas Maliyava. Belê temaşevanê hêja wek ku me gotî vê hefteyê em hatin bajarê Amûdê. Me pirsê xwe jî ji wa pirsî. Em gihaştin dawiya bernama xwe. Hetanî xelekeke din bimîn di xweşiyê de. Bi xatirê we.